Demeke di nav kolan û gerekên parêzgeha Duhokê de rêjeka geleka zor ji lafîtan dihêne dîtin ku xanî û dukan û şiqeyên xwe bi kirê yan bo firotinê didane ber bazarî. Lê her wekî firoşyarên kirîn û firotina erdî diyar dikin, bazar yê sist û xav e û kirîn û firotin lê kêm bûye. Bar bike ew lafîtê di xwe nîyo vekirî û sîk nîne. Alem tiştê di xwe tîn te sîkê. Te du sê mektebo bi xwe nivîsîtin. Wextê muşterî nebîtin mecbûr e bi xwe lafîtekê pê veketin do xwe nîyo xwe firoşît. Û sendê roj jî wextê lafîte jî pê vekir her xwe nîyo wino çî. Çimkî muşterî nema yeke muşterî hebît boro pitirê tê te sîka eqorota pisiyot ket. Bes ew dê lewo lafîtê pê veke ne li vêrê muşterî heye ne li wêrê. Xwedê mal alemê şûr nîne mecbûr e xwe yê xwe firoşît êkê xwe yê û piçekê low bijî dê yê low firoşît êkê bê ser û bayê kirît an jî dê firoşît eyolê û dişte xorij dê kurê wî yê rêkê ve an dê hema hemî ve çêt an dê yanî qeyrana hemî tişta evê gavê ji alem mecbûr e hema xwe manteqê bide xwe yê xwe firoşît ez an du sê deftera ez an û biçît. Bira mesela dikandara û ev dikanê divakê bînê pata pê ve dikin ew neşin kirît xwe bidin kirît ot giran in ne tê heyvekê xusare bû heyva dî xusare bû me helal sîkê hemî dikaniye dikan xwe ers kin bûyî cara ne firotinê jî naçin kiriya xwe neşêm derê xin ba ma heke şûlkî her da dikan xudanê milkî û zarîbe dan xir zarîbe ne zarîbe ji roj ma tu zanî gelekî giran kirîn roj bo jî girantirê lê tên. Neşêt bidet vê cama xudanê dikanê mecbûr e dikana xwe ezil ket hema dihêlet û xilas û çû. Yani dibêjî xudanê milkî vê kiriya xwe kêm ket da ku biçe bazarê. Ket hikmet jî ewil vê kêm ket hikmet jî xudanê milkî jî heq e ma ke zarîba xudanê milkî gelek giran bû xudanê milkî jî xwe te ser ewî dî dikandarî. Heke hikmet harîkar bit hema milê xudanê milkî jî harîkar bit. Taban sebeb hikmet e ne sebeb bes hema bes xudanê dikanê ye. Koçkirina vê dûmahiyê ya xelkê parêzgeha Duhokê bo welatên Ewropî û bilindbûna bihayê bacê, egerekê diye pitir welatî xanî û dukanên xwe bîne ber bazarî û bifiroşin. Xwedê ev xwe hekeş neçarî nebit kirîn û firotin cî bi cî ev qoraqa jî pê ve dikin dirist e û bes sê çarêka neçarî ye. Xwaz vê dûmahiyekê xelkê me wextê qesabî li Rûsya kir rastî erdekê qewî erdekê mişe bû. Qet'an mişe bûn, xanît mişe bûn, erda berfireh bû. Bes piştî ev biryara serhayî careke zivrîne ve pîçek yanî çîk ya Rûsyayî bes hikûmeta me çi biryar nedaye meselen ke emanetek çêbit, maaşê xelkî çêbin, çareseriyek bo vî xelkî çêbit, harîkariya van cihê hêla bikin meselen îlacekî bikin. Li gorî gotina firoşarên kirîn û firotina Erdoxaniyan bazar wesa sist bûye, heta ku hindek caran bi heyvan diçît, bi kirek qesta bazarî neket, heta ku kiriya dukanên xwe jî derbêxin. Lewran daxwaz ji hikûmetê dikin jîn û jiyana xelkî dubare li welatiyan xweş bikeneve. Ji Dihokê bo Badînan, Hatê Samî.